Sala 1976 min ê dest mêşa kirî û heta nuhu û min gelek mumareseya mêşê de hey û min gelek kitêbêt xwendîn ser mêşê xaseten kitêbêt rûsî yanî barkal xwedê min xwe Cara çûme Mîsil şar'a Necefî min kitêbêt mêşat kirîn wî wextîna seb'înata da. Hindek car nedibûn bo min xidanê mektebê gelek ez xweş diviyan ber vê mîhna min ya zaq bû. Bo min hindek car virêt kire Libnan li Beyrûtê bo min kitêbêt mêşat tînan û bi se'reka yanî wî wextî ya giran bû bes min dikirîn ke Ka min hîwayet ka min hez vê mêşê dikir û heta nûke yanî ez ê mistemir im mêşa û ser belê nisbeta Kurdistanê û ez endamê Komela Mêşvanê Dihokê me, berpirsê mêşvanê qeza Akrê û newahî gundê Tuê me. Ez endamê Torê Mêşvanê Kurdistanê Xirê me û Nisbeta xaricî gelek gelek mu'temerat ez ke wefdê êkil wefdê Kurdistanê em çîne mu'temeratê alemî li xaricê Kurdistanê. Xwedê ewilî tiviya wî zewq hebîtin, hes hebîtin ser mêşê. Eger nebît Ew neşêt xidan ket dê dê disêkek pê ve den divê şûlê terik ket yê heyî newêrî ter her nizîkê mêşê bibît. Bes heker hîwayet bît û hez bît pê xweş bibît mîhneka gelek geleka baş e. Xaseten bo ew ê bi emir. Xaseten ew ê bi emir meselen şûl û karê namînin dihêt xwe mijîl ketin mêşa ve û mêş ke hem îstîfade ye û hem û heko riyazekê ye bo cismî. Meselen min Min ke hîwayet e û ke ez xidan dikem hem bi şiklekê ilmî û akadîmî û her min riyazeş divêt yewmî ez meselen têm berva mêşa siheta min bawer kir xwedê ta nûke min çi nexweşî nîne li dûnî û li zixtî û kolesterolê û meselen sukeriyata û ev tişta Yê dîrel min yanî maşallah yanî eku fehsê xwe dikem eku 14 salekî. Eve çi ye? Eve dimîn tevel ser hereka min gel mêşê. Ra bawrî nê û ra êve were êve bar ke û nûka mesela nûka dê vê va du her du mêşa. Bi xatiran got dê fehs kem û dê kadî lê dam qepa xwe rakem û dê îtara rakem û hat veye mêş. Belê. Me kerestêt me eva ewa dîkelê ya kadiyê em îstîmal dikeyn. Em dê vê nuka dê qepa xwe rakem dê kadiyê pîçekê lê dem. Bo dê lê dem. Dê lê dem mêş dê şiûrê ket ke êk dihê talana wa bet. An dê tesîriyê lê ket. Ev mêşe nav de dirabît hingvînî xwe dibît em dê direvîn diçîn. Dingvînî xwe da hingvîn belkî rêkê têrawa biket ke zikê wayê pêre yanî têre da ku revît da têrê biketin rojekê duya dirabît hingvînî xwe. Gel hingvîn xwar zikê wa de pir bît. Heko zikê wa pir bo Aleta ku hey em bijnê dirîşînk ya bi qwînkê ve ew xelkî vedet. Hekûngvî xar ew dê zikê pir bît ew neşêd xelkî vedetin. Dê dê ew bîtin yanî ew aleteke neşêd bête derê. Dê dê te zixitkirin nav zikî da nayête derê û cem lê deyn ku da welê bêt da qewî me venedet. Yanî exlebe Da me veneden. Dê eko heko texdîrekê dê li mêşêşê te kirin. Dê gêjî ji bît wetif mef'ûlê wê namînê tu em û gel va cilka gel lebka em xirê xwe dipêçîn û cizma dikeynê kamil em têne nav da yala em şên mêşê fehsa lê bikeyn û berê xwe bideynê. Me gelek enwaê sinduqayê teynê di mêşa. Meselen me teyn îranî ez wa îstîmal nakem. Eva yê îtalî ne Landgrut bêjinê. Eva alimekî ev sinduqeyê nane derê. Hesab wî mêşê di bav bapîra xir qiyas kirin. Xir qiyas kirin bi milîma çêkirin evîş qiyas çêkirin dî milîma bes şêwekê Nû yanî yê hedîth. Wica ez rabûm eva sinduqê tê talî, min careka dî madekê hey plustirîn bêjnê, min îna pê texlîf kir, min da heraretê hêşta germ û sariyê tesîrî va sinduqê min nekir. Min gelek mesref lê kir, min wetif çêkir yanî heta berê xwe dê nika dê qepaxê rakem Ê ev madde plustirîn ev e ha. Ev e xwe min virê kire Îranê bû min hat. Hingî nûkeyê tatîn lê nûke Kurdistanê tayîn. Bes hingî nebû min êk teklîf kir bû min înan û giranî ji min kirî. Ev madde azil e. Ebed çend roj lê bidet heraret nayê te di nav mêşê de. Nûka ve em di rojên vê mêşê de fehs keyn. Eva qepaxa wilî, eva qepaxa duyê. Em dirobîn kodekî lê deyne wilî derkî û di Taban ev mêşe me birî berî heftiyekî me birî. Bes eva bû bînera da berê xwe demê dê bû şerh keyn. Em dê fehsa mêşê keyn. Bo em dê fehsa mêşê keyn da bizanîn ka çi heye çi niye nav da ka mîrê wê maye nemaye ke. Hêlik kiriye melikê an ne mîrî. Û ca lêre mesela me yê dibirîn ev sala me her lêre hêla me nebirine Kîstanê ber wes'ê emnî û ya diya koronayê yê hatiye der em neşên hind bên û biçîn û her here were here wereqê bibira û here miracaetê bike û were em ev sala lê geriyan he meşîna xwe hêlan. Na ku careka dî me vê dibirîn nûke lêre ha em ê li Nehlê bi careka dî me biribane Kîstana careka dî me panzdeh bîstê heşt me li Kîstana ji biribane paşî payîzê ya direng me li Kîstana îna bane ve eva bes eve heye ferq tenê ha nûke careka dî pîçeka bixwe yanî yek vînî xezin dikene ve careka dî a. Eva ya hava ji kir min. Eva bêjne vana şûlker yanî amîlat ev xwe ya mê ye. Mîrîş ya mê ye bêjnê melîka, şaheng. Yê di me tê de heyn dikor yanî yê nêr. Sê new in. Yê nêr in û melîkeya û şexalat yanî ew ê şûlker. Belê a. Û Şûlê to çi ne? Şûlê to eveha ya melikê bes şûlayê bes hêlik danona. Hêlkê dê danê rojê 1000 1500 hêlka rojê yewmî. Ya nêra bes şûlawa telqîha. Heku melike durust bin şulxê den dil osmana dê telqîh ken erdî çênabî. Bes subhanallah Mêş li esmana dê yê nêr meselen mîrek dişte esmana heta sedeha yê nêre dê dîkevin ya li hema quwetirê dê getê dê pê de fisînî. Uca heft heştek heta 18 nêra dê pê de fisînî. Piştîngî dê hê teve melîke dê teve hê tev Sindoqa xwe da dê rabin me ku dest rêjanekî dibuken û direqisin mêş dê berê xwe denê keve melîkawa telqîh bû hinde bû jin. Û ca piştî sê çar roja dê melîke îstiraheta xwe ket dirabît hêlka danê tin. A û weke mîr nema yanî mêş dê qetî çend ku tinê mîr êk mîra tê mîrê tê da qebîl nake du mîra. Êk tinê ew zêdebînê dirust dike. Mêş ke Di min got behs kem ka çito fingvînî çêdiket. Li bîdaya te ku dibî te bihar taban bihar hingî xwarina mêşa hingî zûr dibît. Çend ku xirt bî te kulîlik li aqarî û bine dara xirt bişkivîtin xir xir gulin. Lêre ha Va gula dereceteka herareya mueyena hey heku bilind bît teqrîben gete 22 yê hingî ava gula li gulê derdikevît. Erebî dibêjinê errehîq. Û piştî hingî eynen wa Erebî dibêjinê protîn, protîn. Em dijne xwarina gerde, kurdî bi gerde, ew xwarina mêşa ye. Lêre ha meselen suala te ka em çi tif yanî mêş çi tifingvînî çêdiket. Mêş di çî ewê teyîn kaşîfeyê teyîn ewî jî hindek new'êt mêşan e heku bo emrê mueyen ew diçin aqarî keşif ken. Ka kêrê xwarina wa heye dê vezivrine ve dê ca bêdene ewa şexala, amîla, ewê şûlker diçine aqarî hemû diçine wê menteqê ewa xwarin lê heye. Ewa kaşîfa gotî werin êre xwarina heye. Heku çûne wêrê wa xirtomekê heye, devekê heye ku sirîncî ye. Dikete nav gulê de dê kêşta xwe. Wê ava gula dê kêşta xwe. Ew ava gula em bijnê exlebe sukerûz e. Eku hat dikete meîda xwe de. Meîda wê gel meîda dî ferqe ya xwarinê. Meîdan vînî xezin ferq e. Ew dê xezin ket aqarî dihêt. Dihête ve helber derê berî biçîte jor an biçîte jor ewê xwarinê di înte derê detef şexaleka dî, dê detef mêşeka dî. Ew mêş xirê di xezin kete ve eynen xezna meîda hingivînî. Heku çut meîda hingivînî da lêre ha Subhanallah madek eku hêvînî dikevte ser wê ava gula. Heku çitif mastî çêdiken hêvînî kevçikekî dikene qazankekî da sibezî romne vêya mehî biye mast. Ew îş eynen ew madde dikevîte ser wê ava gula hingî ew dibîte hingivîn. Bes gelek ya bi av e, rutubet e. Dirabê çi kete ku bûyê diçît kete nav şanê de. Ew ê konkon. Erebî dibêjinê biyosudasî ye. Dikete twêrê de de pir ket. Uca gelek hemû diçinînin. Yanî herîkî çend gramo diînî teqrîben her yek 35 grama rojê yanî her xetrê heta 40 grama bi xwe tînî xezin diket. Milî grama elefû milî grama. Lêre ha heku kire tê de me ku me gotiya rutubete dirabît bawşînî lê ket. Heta rutubet lê çît bîte 18 sedê rutubet hingî dirabî sermuhur ket dê nixêvît. Êre ha utive hingvîn utive çê diket. Caro baba pîra yan caro me kiçkatî me digotî ne ev hingvîne gêmêşê ye. Ne ne ev tişte çi bûniye ilmiyen çi bûniye Eku min gotî ango hû tive hingvîn çê dibît. Pîsyata mêşê ew cidaya meîda wê û rîviyet wê û ciyazê xwarinê yê cayêz e. Lêre ha eku pîsyata mêşê eku Mêştangav bît, dişte derê çend mêtera dîr di cîqa xwe avêt, pîsyotê xwe vita çûlî, nav ewê da pîsyotiyê naket, çanku geleka pak û pakij e. Belê. Lêreha gelek alemek dibî der evî şekro damêşa. Bes ilmiyen em bên we nîne ku ew dibêjin. Belê mêşê pêwîstê ava şekrê ye. Bes kengî hudûdê xwe yê hey. Meselen dibîte payîz em dêngvînî xirê birî. Piştî birînê em çi deyne mêşê, çi zerarbûniye heta bîte careka dî sala paştir bareka direng bîte wextê hingvînê ke mêş bi xwe xezin ket. Hingî berîngî heyvekê em dê hemû tiştî li qeta keyn. Min bes ne ava şekir e. Gelek tiştî hey dermanatê teyn. Dermanê teyn ke xwe seretanê çêbiket. Gelek mêjvanê teyn têne geştî di şirîta denê kîmyawî tê de dê tê de hêlin. Wextên vînî dê tê de hêlin. Ewng vîn dibîta seretan. Ewng vîn pîs bû bi madê jehrawî. Êrek gelek vê şûlê nizanin. Xala were bes e fingvînê ye, wela ve rizkiya şekra dayê, birayê min we nîne. Tu li mêşê nizanî. Barka li xwedê heta hindek miseqefa şehadêt bekalorîzê tayîn, min kitêbê dayîne vê ku bi xwe vexîne ve, tiştê ilmî ye vexîne ve, bo hingvînt rizkiyet. Neçet mêşkî wî de ke şehade hay. Yanî a. Lêre ha dê behsî rizkiyana hingvînî keyn û tiştê tebîî. Meselen êk dê tingvînî bedfirûşît. Êk dê salê me ket bêjîtin xalê Şewket ez dê çi tivzanim ka fingvînê esl e yan ne esl e. Ba hemû guxub denê. Her beşerekî Ekber emrê xwe xirê pingvî firotinê rabirî bîtin. Hindek melah mehake bizanît. Bes ke diristî bizanît ke fingvîne yê mexşûş e an ne, ew nizanît. Bes mêjvan zanît ka çi daye mêşe xwe, ka yê tebîî ye û muxteber. Û muxtebereka mutetewirî jî bît. Ne ka min muxteber neşên xirma da lê bîn ne derê. Ça ku nafik vînî da sukeruza tê da, fruktuza hay, glikuza hay, laptuza hay, rutubeta hay, himudata hay, CHF tê da. Yani o o o Te'm û raîha ev tişta hemû di nav ingvînî de heye. Êkî îhtiyadî neşêt dê dibêjîtin bira ve pir çiya. Evê ne esl e. Birayê min we nîne. Tu lingvînî nizanî. Were çi ingvînî bît, yê mexşûş bît, yê adî bît, zistanê welê bike eskey ku benîştî eskey mêtra bena pir çiyet. Zistanê riskiyet piçek Eko benîştî lê ted. Beynemaya havînê hingvîrê li hema eslî tirêt pîçe ku lê bike dibînî pirçiya. Yanî eve çi zayre bû niye. Yan dê kêt agrî helket. Bin hingvînî. Birê min ew ritobet hingvînê hey ritobeta tê da gelek. Heko min gotî tivya li 18 li sedê bît û kêmtir. Heke bo 19 û 20 û fema fewq ritobet geleka tê da. Rutubetî ji nav me hingvînî de geleka baş niye. Me divêt stender bît. Nabeyna 15 û 18. Lêre dêt agirî berde tê. Birê min e keyf rutubet bît, agir ber nabîtê. Dive miriyêt. Ber rutubetê ava tê da. Eke ya hişik bît, di ber bîtê. Yanî êre ew kes lê nizanî. Yanêk dibît ket ewê de têk de nizanim gelek enwa û eşkalan qelem kopyayê yan filanî eve xir derewe cahilete em yanî lalê xwe ra di alem bijît hûye hûye wekû dî betaten tiştekî akadîmî niye ilmî niye çi esas bû niye ma eda Muxteber û mêjvan û muxteber ne hemû muxteber. Bawerka li Xwedê em ev sala me par me mu'temer li Hevlêrê me îno Libnanê bû em çûne mu'temerî Libnanê pêrar. Ha me li wêrê me givîn dafwa ke berne fehsê hemû dewletêt erebî hatbûn. Ha elhemdulillah baş bû me yanî dereceka baş me sering vînî bir ser dewletêt ew yêt erebî û par şerîkeka îranî hat gotî em dê. Hing vînê Kurdistanê em dê fasqê not nan mu'temerê. Barka yê xwîna derê yekem Îranê. Yê ducêl e nizîkê Bexda sehraya qir nefte û dîkelê tabuga çêdikin. Wêrê gotî eve duyem e Kurdistan sêyem e. Ba nuka hemû ê ku xwe dene min xaseten ewêt mazifêt mesûlêt mêşa qismil wîqaya li wezareta zîraetê û mêş vanêt me Kurdistan hemû ê ku xwe dene min eve tiştekê waqia taxivim. Ez rabûm piştî tewzî'ê pa şehadat den ez tengav bûm ez têk çûm. Min gote wa xebîra, min gote ew ê muxteberê. Min gotî kuca merheba hingvînê tacî nizîkê Bexda sehra il Kurdistanê bet eve meqbûl niye muxteber dirût ket. Muxteber dirût ket eve ewa tê de hey. Hevlêrê mutemerê Hevlêrê xir ecanib hat bûn yanî dewletê ecnebî xir hat bûn yê Ewropî Emerîkî Ustralya ewa xir prefesor xir doktora master li ser mêşê ser mêşê ser hingvînê û ewa hatin ha bilfiil rabûn ew qerar xir lexo kireve sifir kireve. Min got tê meqbûl niye Îran exlebe notil sedê şekerê dene mêşê dixwe. Min vînê me Kurdistanê epa çend mêjvana înay. Teqrîben 300 400 kes bûn Kurdistanê herkî me eyinatê dixwe dane vê. Min got tê viya Kurdistan yekem bît. Tacî çitir dil sehrayê yekem yanî duyemîn dînî fitir me. Min got eve ya ew kirî. Ya kirî ev naveka ku siyasetekê. Ha? Bêca birê min eve ya lêre ha deyna ka çitir vîn tiriskiyet. Me'lûm bît bongo ez dê bongo tiştekî bêjim min ne li ber xwe ye. Çend ku emrê min yê tecawuz bî ke ez maldariyê bi mêşê bikim. Min ke hîwayeta û ke xibreya û ke zewqa û ke riyadeya herekê dikim ez mêşa xwe dan dikim. Bes bongo ku wesiyetekê bo hemû xelkî. Ez bêjim Her hingivînek hekut riskiyet zistanê xaseten heyva du yan hekut selaca dinên ewa dinên hetmen dê pêş pîçe riskiyet heko dendkêt şekirê lê tê teqrîben. Hek hizir neken ewa mexşûş e. Ew baştirîn hingivîn e. Her na Ewropa dewletêt muteqedim Muwatin hindê miseqef bî diçî tu yî kirît. Naçî tu yê rûn kirît. Hindî ew wêrî bî dî kirît girantireş. Bo. Gelek dewleta bo me givîn têt. Bawer ke li Xwedê eva wezaretî jî pê zanît, hikûmeta me Kurdistanê pê zanît. Gelek dewleta zirnîxê dikene nav da têk den da neriskêt. Dare ku xwe mînît. Hama û tîzaba hewameza dikene tê de da neriskêt. Em vê şûlê nakeyn. Semîrê me yê Kurda eko hemû miletekî nîye em teqrîben yanî em atifî ne em sawîlkey ne ke Kurd. Yanî heta hiroba welew siyaset nabît bête di nav mewzûê me de bes heta hiroba Em atifîne hizareha cundiyê carê rejîmî ha ixsîr bûn me hemû birine hikûmeta me yanî izin dan û çûne malê xwe û ca lêre ha em kurd Belê a. Û ca her kesekî lêre he bar neketin ew ê givînî wî riskiya ke eve mexşûş e yan şekira dayê wenî ne. Yanî. Her kesekî vê bawer biket yanî tênagehî. Gelî bira nisbeta ew ê divêt yanî engvînekî car bînît muxtebera hey muxteber meselen di çitekêrê me Hevlêrê û Dokiya hay Kulliyet Ziraa Kulliyet Ziraa an Kulliyet Ulum me par me bira Kulliyet Ulum li Hevlêrê qismî li kîmya. Dê pîçekî dê de ev ew dê bûta fehs ken û dê mawada êxinê dê zanîtin. Tivya hingvîn heşt yek du sê çar point pênc yanî çar û nîv. Eger rabirî ew hingvîn mexşûş bû. Yanî şekra tê de gelek. Eva hesab muxteberê ye. Heta 4.5 yanî 4 û nîv şekir tê de bît okey ye yanî derece yek e. Temam. Wêrê ve mexşûş dibîtin. Eva fehsa diristî ye. Ez mihadera sermêşê dema Eqlîmê Kurdistana Iraqê xirê li Zaxo heta Xaniqî. Kilar û makilar û soran û hema û dema dewletêt erebî ke xir. Her şîmal Efrîqya, Sûriya, Urdun û Felestîn û va dewleta û Xelîcî. Ez se ku dersa dema mêjvana daîmen ez nesîhet kem bêjimê birayê min mêşit quwet bi xwe xidan ken. Yanî deh îtar, deh darik tê da bin. 6000 mêş tê da bin, 40,000 mêş tê da bin. Neçî bom keye edet. Yanî te sîh mêş hebin heku dî deh mêş in. Keya sî, her yekî du darik, sê darik, pênc darik, şeş darik ya zeîf e. Ew mêş vînî nade te te gelek. Ew mêş dê zî qetiyet. Germa da dê qetiyet. Serma da dê mirît. Ha? Ev bêjimê bi xwe, ev muhaderata te ez bêjimê, yanî xir xir dewleta. Ez bêjimê ev nesihetê min ewilî her kesek tivya mêşa wî ya quwet bît. Mêşa quwet tu zehmetê nabînî, nexweş nabît. Dengvînî baş de te te. Dê şulxa det. Dê zî şulxa det. Eko sindoq biharê xaseten biharê zistangel xilas heta derkev piçek derecatê heraretê geştine çardê pêhel rojê ha dê heta felêt dê gerên bît mêş lêre ha mîr mîrê wa melîkan bêjînê şaheng kurdî şaheng rojê hezar, 1500 heta 2000 hêlka ya miyan dê danêt. Û ca tesewirê bike xîlalê 20 roja heyvekê tive piştîngî 21 roja mêj dê derkevît dê kamil bît mudekî di ber xwe dê ew sindoq pir bû. Eko pir bû mêj dê şiûrê ket ke pir bû dê dewa ket ke xwe zêde biket ev îradeta Xwedê ye pa mêj dê çitir zêde bît dê rabît Kapsulêt melîka bi xwe çêket, dê melîka çêket. Heku çêkir 15 roja roja 15 dê texeruc bît ew melîka dê te derê. Ew melîka kiçeyişta. Heku hate derê re'sen berî saetekê dibînî mîrê kevin hindek mêj dana bidî xwe ve û şilxe da çû. Mîrê kevin. Mîrê dîke nav da dimîn teve ew ê nî. Ew mîr yê nî hêşta kiç e. Dirabît sê çar roja ku derkeft kepsûlê dê îstiraheta xwe ket, xwe pakiş ket. Piştî hingî dê safîrekî rahêlît da nêr bizanin û dê bênekê det bêjinê fêrmûn dê bênekê det çend nêr hemû dê bidî kevin. Subhanallah tu wêrê da telqîh nakin, erdî telqîh nabît tişta esmana. Esmana nêrê li hema quwettirê dê getê û dê telqîh ket. Dê tef ewa xwe sê çar roja dê sureta xwe ket dê rabû dê dê rabî têlka danêt.